Ne zaman be wêje, ne wêje bê ziman dibe. Adar jiyan. Ziman bingeh hebûna wêjeyê ye û wêje jî xuyan herî bilind a zimîne. Wêje wê pêwendiyê bihist, hizir, hîs, bîr û hişmendiyeke domdar dixemlîne. Ji bo wê ne wêje bêyî ziman û ne jî ziman bêyî wêjeyê dikare hebûna xwe bidomîne. Ev her du hêmanên girîng hem sedema hebûna hevdû û hem jî encam û henaseya hevdû ne. Girêdana navbera her duyan tenê ne têkiliyeke ramanî û armancî ye, her wiha ew têkiliyeke hevparî, hevkarî, dubendî û dualî ya bi vê nevê ye jî. Li ciyê ku yek lê kêm be, ya din jî bêdeng dibe. Li ciyê ku yek jê wenda dibe, ya din jî gor dibe. Ji du heta îro ziman tenê ne pergaleke ku ji hêla mirovan ve tenê ji bo ra gihandinê hatibe bikaranîn. Ew hilgirê raman, çand û nasnameya mirov a civakî, çandî û cîhanî ye jî. Mirov bi saya zimên, cîhana ku lê dijî dinase û bi saya wêjeyê jî wateyê dide wê cîhanê. Ji ber vê yekê ziman hem nexşeyek û hem jî neynikeke gerdûna hestiyarî û dêrûniya mirovan e. Wêje ew hunere ku di geliyên herî kur ên vê nexşeyê de digire û bi saya zimên xwe di neynika gerdûnê de dibîne. Heke ziman tune be, wêje nikare teşeyeke bide hestan, heke wêje tune be, ziman nikare wan hestan watedar bike û bixemilîne. Dewlemendiya zimanekî bi kurayiya wêjeya ku bi wî zimanî hatiye nivîsandin pêktê û wateyê dibîne. Ziman ew ruhe ku di dilê wêjeyê de lê dide. Wêje jî hêza herî mezin e ku ziman zindî dihêle. Ji ber ku ziman di jiyana rojane de tê bikaranîn, hin caran dife li çe, westar dimîne û bê wate dibe. Belê wêje ji bo ziman qadeke zindîbûn û dewlemendiyê ava dike. Wekî numune, helbestvanek peyveke asayî ve diguherîne ronayiyekê. Romannivîsek bûyereke herî girîng a dîroka mirovayiyê di hevokek sade de eşkere dike. Ev ê ya ku derfet û fersendê dide ku peyv di ferhenga zimên de bicih bibe. Her ku wêje sînorên ziman derbas bike, ew berfireh dibe, her ku wêje ziman berfireh dike, cîhana mirovan a hundirîn jî berfireh dibe. Her ku ziman cîhana mirovan a hundirîn berfireh dike, peyveke nû giyanekî nû, hest û ramanekî nû jî li wêjeyê zêde dike. Çawa ku zimanekî bê wêje dişibe xwezayek bêreng, wêjeyeke bil ziman jî dişibe gerdûneke bêdeng. Wêje bê ziman nayê xeyal kirin, ji ber ku ziman hem materyal û hem jî amûrê wêjeyê ye. Pênûs ji bo nivîskaran, firçe ji bo wênesêzan, amûrên muzîkê ji bo muzîkjenan çi bin, ziman jî ji bo wêjevenan ev e. Lê ziman ne tenê amûreke, di heman demê de karaktereke. Her zimanek xwedî giyanek taybet e û muzîka wê ya hundirîn heye. Serketina nivîskarekê bi bîstina wê muzîkê dest pê dike. Eger tu bêyî têgihiştina xwezaya ziman, dengê wî dînamîkên wî yên navxweyî binivîsî, peyv dibin tenê qalîkeke vala. Wêjeya bê ziman mîna goristana peyvan e. Hevok hene, lê giyanê wan tune ye. Her gel û civak bi zimanê xwe cîhaneke hestî, giyanî û ramanî ava dike. Ziman avayîsazê dêrûnî ya şaristaniya gelan e. Ji ber ku wêje bîranîna zimên e. Civaka ku zimanê xwe wenda dike, wêjeya xwe jî wenda dike. Wêjeya bê ziman wekî goleke çiyayî, ziwa, zimanê bê wêje jî çemekê bêhîs û bêdeng e. Zimanekî bê wêje wek dareke bêreh e. Ew tê axaftin lê pêş nakeve. Tê hînkirin belê nayê hîskirin. Ji ber ku wêje berdewamî ve jana zimên xurt û dewlemend dike, gava ku wêje tune be, ziman nikare xwe bikîne dehatûyeke dewlemend. Ew ê tenê wekî dengvedaneke rabirdûyê bimîne. Bû nimûne gotinên pêşiyan bi wêj, setran, dûrik, zargotin, çîrok, çîvanok, pêkanok û her wekî din tunebûna peyvên Kurdî îro ew qas bi kurayî û hestiyarî mayînde nedibûn. Wêje tenê ziman naparêze, ew ziman dûkherîne jî. Her nifşekî nû bi rêya wêjeyê zimanê xwe ji nû ve hîn dibe. Bikartîne û hîn dike. Her berhemeke mezin a wêjeyî şoreşek zimanî ye. Di havakirina hevbeş a zimên û wêjeyê de, wêje ziman û ziman ji wêjeyê ji nû ve diafrîne. Ev çerxa pêvajoya afrîneriya ya herî mezin a dîroka mirovayiyê de roleke girîng dilîze. Ziman wekî axa ku wêjeyê xurt bike, wêje jî wekî barana ku wê axê berdartir bike. Bîra hevpar a zimên, nasname û wêje ye. Ziman û wêje jî ne tenê ne ew warên estetikin, ew tevnên herî kur ên nasnameyê ne jî. Yek ji baştirîn mînakên vê têkiliya wêjeya Fransî ye. Awayên ku Victor Hugo, Flaubert, Baudelaire û Proust ziman veguherandiye sînorên Fransî bêdawî berfireh kiriye.
به همان آوایی شکسپیر نه تنه انگلیزی بکار آنیه و او افراندیه. دولمندی انگلیزی ایروین جی شورشا و یا هلبستی زمانی ویتی. دوی چارچوبه ده هر نویسکار مزن دبنگه ده آوایی ساز زمانی خواه. هر هنرمندک گو به زمانی خواه زکماکی دنویسه دنگ گلی خواه دکینه زمانی که گردونی. اسپانیا پابلو نرودا، کردیا جگرخوین ترکیه نازم حکمت و یکی باش دستملینه. هر یک شوان ایش برخودان و کیفخوشیا گلی خواه و گوهراندی زمان او زمان بریا ویجهی نمیر کریه. زمان لگل ویجهی بیرا خواه کولکتیف شید پاریزه. جبر که هر چیروک شاهدیا سردمکه دکه. هر هلبستک بر هفکرنا هستک مروانه. زمان نتنی وکی نافگینک آخافتنی دردکه و هولی او بسایا ویجهی و دوگاره هلگری ازمونا جیانی bir او هشمندیه. هزان و جنکر آویجهی ده زمان ده خود ده در. ماین دبونا زمان برحی نوجن ایویجهی و گریداییه. ویجهی نوجن بشکاندنا قالبین زمان ناسی ینکو نشوپی شویه که نویه در برنی دافرینه. او نتنی نوجن یک فرمیه. شورشک روشنبیلیه. جبر که فرح کرنا سینورین زمین دیواتیا فرح کرنا سینورین رامانی. ویتگنستان گوتیه سینورین زمانی من سینورین جهانا منن. ایجار ویجهی جبو بر فرح کرنا وان سینوران ریا هری آفرینره. داوا کرنا زمین ده هر پیوک وکی کورکی هر هوکک وکی دیوارکی هر نویسک وکی هیلینکیه و ویجه دوی هیلینه ده پکته دجی و هبونا خود دومینه. مروف بزمان خود رامن. بله بسایا ویجه کرایی ددن رامانین خواه. جبر ویکی نویساندنا بزمان خواه دایکه نهل بشارتنه که جبر کو ویجه لدیجی شوین وستار و نگو هر بار این زمین سری هلده ده او وکی ری و ریبازه که هبونه تی بکار آنین. جبر ویکی هر سردمه که ادبی ده همان دمی ده نبونه که زمانیه. ویجه روح زمانه. هر نفش هستین خواه با آوه که جودا ده زمان ده نشانده ده. او گوهرتنا ده زمان ده جی جیجیانه تی. جبر کو زمان ارگانیزمایه که زندیه. او نه ستاتیکه. هر گاف دینامیکه. زمان او ویجه هم سدما و دینامیزمه و هم جی انجاما وینه.